Belê temaşevanên hêja her li ser danûstandinên Astana yên çaverêkirî ku bên lidarxistin di 23 vê mehê de em ê biçin Istanbulê li gel Serokê Nûneratiya Tirkiyeyê ya Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Osman Mislim. Berêz dema te baş be. Silav be serçavan. Berêz tu bi xwe jî li Stenbolê dimîne, amadekariyên herî dawî ji aliyê Hevpeymaniya Niştîmanî ji bo wî kongirî çi ne? Hetanî niha tiştekî zelal tune ye û ti daweyê fermî jî ji ti ti li terefê opozisyonê re natine. Belê. Ne ji Îtîlafê re ne ji Heyet Tefawud re hetanî bi Encûmena Kurdî re jî natine. Bi şiklekî tiştekî fermî yanî heta niha di meydanê de em nabînin yanî û Ev dawa û ev kongra mezin e ku jê re kar dibe jî bê opozîsyon û bê ev layana û ev terefana ka çi mana wê heye û wê çi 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 karî bike em jî nizanin yanî. Baş e berêz, eger opozîsyona Sûriyê hat vexwendin hûn wekû ENKSê wê nûnerê we di nava şanda opozîsyonê de hebe û ev gengeşe li gel opozîsyonê kiriye li gel hevpeymaniyê? Bi tekîd wê merê me tê de hebe û wê bi xweşkî jî tê de hebe ye. Em parçakê ji opozîsyonê, ji îtîlafê û rola me tê de xuya ye û bilind e û wê tê de hebe ye û îhtîmalek heye ku wefdê şandekî kurdî serbixwe jî hebe wextê ku dawe jê re were ye û van muhawelatana dibin yanî. Hûn van hewlan bi kê re dikin Berêz Osman? Hewlê ku hûn wekû şandeke serbixwe di vî kongrî de amade bin, beşdar bin. Yanî em vê muhawelatê dikin, ger nebijî em di hundirê opozisyonê de di kultekî demê hazir bin. Yanî em parçe dijî opozisyonê û parçe. Belê, diyar e peywendiya me li gel Serokê Nûneratiya Tirkiyê ya ENKSê Osman Mislim ku ji Stenbolê li gel me bû hat birîn. Gelekî spas ji bo Berêz Osman.